ژیان bi şarên bedew xweş e. Şarên bedew bi dîroka kevnar wateya xwe bi nirx dike. Nirxên giranbûha bi şaristaniyê dixemile û dibe jîngeh ji bo mirovahiyê. Welatê me jî digel ew qas êş û jan, zor û zehmetiyan jî li ser piyan e û xemla rojhilata navîn û tevahiya cîhanê ye. Wan, remza şaristaniya rojhilata navîn. Aliyek wê behr, li aliyê din çiya. Pişta xwe daye çiyayê erekê, rûyê xwe li sîpanê xelatê vekiriye. Ev bajar li qeraxa gola bedew wek xemla vê erdnîgariyê ye. Bajarê Wanê yek ji wan erdnîgara ku bi hezarê sala paytextiya şaristaniyan kiriye. Urartuyan mora xwe li vê dîrokê xistine. Wek dîroka xwe yê kevnar, her wiha bi xwezaya xwe ve jî wek parçeyek bihuştê ye li vî welatî. Ji ber ku li erdnîgarek dewlemend ava bûye, ji çardora xwe çanda gelan diha civandiriye. Sibehek zû ku tu rabûyî û te berê xwe da çiyayê erekê, roj te pêşwazî dike. Ev roja bi ser çiyayê de hilat. Pêşî rûyê mirovan, paşê tevahiya welê ronî dike. Ji vê bajarê re mirov dikare bêje gula Kurdistanê. Hem bi berhemên xwe yê dîrokî mirov şaqis dike, hem jî bi kevneşopiyên xwe bala mirova dikişîne. Dîrok li vê diyarê xwelxwezayê rapêçaye û bedena xwe spartiye çiyayên asê. Behra Wanê mîna keskesorek xwe badaye li doravan sera û kelat û birc û eywana. Gela Wanê jî bi tevahiya îhtişama xwe li ser piyaye û dibe hêviyek ji bo pêşerojê. Bajarê Wanê. Ew bajarê ku tîrêjên rojê qet ji ser kêm nabe.